زمان هەلبەستا بلبلê Dilşadî ya Seydayê Tîrêş. Lêkolîn ya Jênivîs Husên Mihemed. Pêşgotin. Mijara vê kurtelêkolînê ziman û rêzimana helbesta Seydayê Tîrêş bilbilê Dilşadî ye. Babet tenê ziman û rêzimana helbestê vedkol e. Eger ne ji zerûrî be, ev nivîsar naçe nav mijarên edebî, hunerî, civakî yan siyasî yên helbestê. Tenê xwe bi ziman û rêzimana vê helbestê ve bisînor dike. Seydayê Tîrêş bi navê xwe yê ji dayîkbûnê Naif Heso 1923 ji dayîk bûye 2002 pê berdilûvaniya xwe yek ji navdartirîn helbestvanên Kurd yên sed sala bîst me. Bilbilê Dilşadî jî belkî naskirtirîn û hezkirtirîn helbesta wî ye. Helbesta berbehs bi çendîn awayên hinekî ji hev cuda bi nivîskî hatiye qeyd kirin. Ew her wiha bi çend dengên cuda jî hatiye strandin. Bo nimûne bi dengê hunermendan Saîd Gabarî, şivanperwer û hecê. Bilbilê Dilşadî sala 1975 hatiye vehûnandin. Ev lêkolîn bo xwe amadekirina nêzîkbûna pêncî saliya wê 2025 hatiye nivîsîn. Li jêr em pêşî tevahiya helbestê bi nivîskî pêşkêş dikin. Di neqilkirina helbestê de çend guherînên rastnivîsînê hatine kirin. Bo nimûne li gor kurmancan nivîskî ya niha Kopula ji peyva berî xwe ve hatiye veqetandin wek derdê me giran e ji giran cuda ye, lişûna giran e bi giran vebe. Her wiha hinek guherandinên xalbindiyê jî hatine kirin. Bo nimûne veguhastina cihê bihnokê vîrgulê komayê ey bilbilê Dilşadî bihnok hela werbikefîxan lişûna ey bilbilê Dilşadî hela bihnok werbikefîxan. Ti guherandinên zimanî yan rêzimanî me di helbestê de nekirine. Bo nimûne me tu meşhûr e ya nivîskar nekiriye tu meşhûrî ya standard. Guherandinên rastnivîsînê û xalbendiyê tenê bi armanca zelaltir fehmkirina helbestê bûye, ne bo dest nîşankirina şaşiyên helbestvanî bûye. Helbest di sala 1975 de hatiye nivîsîn. Watanasiya helbestî. Helbest wateya wê ya rêz bi rêz. Ey bilbilê Dilşadî hela werbikefîxan. Ey bilbilê keyf û dilxweşiyê ka were hawar gazî bike. Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Wateya wê derdê me giran e bira û birîna me kûr e. Gorî te bitin cerg û dil û mêlak û hem can. Qurbanî te bin ceger, dil û pişik û rih jî. Dengê te yê xweştir ji ney û nay û billûr e. Dengê te ji yê amûrên muzîkê, ji neyê, nayê, billûrê jî xweştir e. Her hawe te deng yek ji sira bayê siba ye. Sê awayên şêwazên terzên dengê te hene. Yek mîna serma û seqema bayê spê de yan. Hawayê dî jî dengê xuşîna dehl û reza ye. Awayê duyem wek dengê xuşa daristan û rezan. Havê sisiya ji bihna şemamok û gulay. Awayê sêyem wek bihna gundrok û gulan e. Lewra ku li dinya tu bi nav û tu meşhûr e. Ji ber wî dengî ku tu li dinyayê navdar û naskir ye. Karwanê me va bi rê ketî lê şev reş û tarî. Karwanê me va ye ev e ketiye rê lê şev reş û tarî ye. Sermaye teres kuliyên di berfê her dibarî.